دەم باش برا و هەڤالێ هێژا دە دیاریە پیرۆزگەهانە دەستێم هێژایە بۆم پارڤە بکەن دیاریا پێشی پرتووکەکە چیرۆکایە بناوێ شاخێن مری یا دکتۆر چیرۆکنویس و نویسکار زارا ساڵح ji weşanxana herekê pêşgotin ya mamosta Berzo Mihemeda naveroka vê pirtûkê ji 22 çîroka tê avakirin bi zimanekî hesan û xweş hatiye hûntin û nivîsandin. Diyariya diduwa ji mamosta Hoşyar Emerê Lelêya sê dîwanê helbestê ne ya pêşî bi navê nameyên evînî evnakî pêşgotin ya mamosta helbestvan û şêwekar Enes Hecî Qasim e ji pêncî û neh helbestan hatiye hûntin hatiye avakirin naveroka wê. Ya diduwa bi navê Pêlên Evînê pêşgotin Ehmed helbestvan Ehmed Zekî Es'ed e ji şêst û neh helbesta hatiye çêkirin. Ya siya ew jî pirtûka helbesta ye bi navê Welatê Mîdya pêşgotiniya helbestvan Dildarê Mîdya helbest naveroka wê de ne. Ji vê dîwanê zê helbesteka belkêşiyeka û li bala min kişand bi navê Zarokên Kurdan zê parçekî jê bixwînim evna êş û azar û nexweşiya zarokê Kurda ji sedê sala ve li dê xuya kirin. Em zarokê Kurdan e dayê em sêwî mane bav û bira xwişkê me dayê gelek êşan e zulm û zora li ser me dayê gelek giran e çima derdê me zor e em piçûkin negihane jîna zarokê xelkê dayê gelek ciwan e çima em najîn wek wan ne xwedê em jî dane ev çi ye tê serê me dayê ev çi dewran e zarokê wek me piçûk me dikujin derman. Gelek spas bo Dr. Zara û mamosta û helbestvan Hoşyar Emerê Lelê serva diyarî ha mala we secerî ava.